Bajêrê Dihukê ku olên ciyawaz lê jiyan diken û her êk ji van olan lê dîv taybetmendiya xwe ya olî rêwresman encam den û we berdewam di kor û simînar û kombûnan de jî behs li pêkve jiyana olî li vî bajêrî dihête kirin. Li zankoyê, li peymangehê, li sûkê, li bazarê, li meydanê hîç veqetandinek nîne di navbeyna çû diyaneta de. Her êk bi zimanê xwe, bi rê û rismêt xwe wê çi de kenîsa xwe, wê çi de cema xwe, wê çi de avayêt xasa wê rê û rismêt xwe bi cî tînin. Îhtîmalek hindek kesêt heyniyetiyêt nehez ku divên vê pêkvejiyanê têk bidin yê li ser vê çenda hinê şol dikin, bo nimûne wekî çawa mizgeft Hatine sotin û hindeka kirine egerê hindê ku eve filan ediyane wekirî xeyrî bisirmana fe eve bo new'ema metirsiyek. Lewma em di vî canibî de dibînin geleka metirsiye û di vî wextî de. Bi nêrîna çalakvanekî civakî sivîl jî, ne bi tenê pêkve jiyana olî belkî pêkve jiyana civakî û siyasî jî wek pêwîst di astekê baş de nahête dîtin û nimûne jî behsê hind rêdanên siyasiyên vê dawiyê diket. Bi hizra min qet me ev pêkvejiyane ya ku pêdivî me nebûye. Çunku di berê xwe de bi dehan şerên dijwar navbeyra me de çêbûyn. Pêkvejiyan ew nîne em çîn baregayê tê ku dubsijîn û perleman taraş perlemanî derbêxîne ve ne pêkvejiyane, ne teqebilayî beramber e, ne. Calatê ku em dê şên tê de xizmeta. Pêkvejiyan ew peyv e ya ku zêde li ser zarê kesayetiyên siyasî û olî dihête bikaranînan. Pirs ew e, eger pêkvejiyan di astekî baş da bît çima pitirîn kombûn û rîniştin bo vê mebestê dihêne encam dan? Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.